هەسەدێت بێژە نەح شەروانên wan li başûrê Kurdistanê şehîd ketine. Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê di daxuyaniyekê de ragihandiye ku ji ber ketina xwarê ya 2 helîkopteran li başûrê Kurdistanê. Neh şervanên hêzên antîterorê naskirî Biyat canê xwe ji dest dane. Li gorî daxuyaniya Hesedê, fermandarê ya Şervan Kûbanê yek ji wan kesan e ku canê xwe ji dest dane. Hesedê eşkere dike ji ber rewşa xirabiya keş û hewayê her du helîkopter di 15 adarê de ketine xwarê ku ber bi bajarê Slêmaniyê diçûn. Li gorî daxuyaniya Hesedê, ev yekîneya yad ji bo pevguhertina zanyariyên ewlekarî û leşkerî seredana başûrê Kurdistanê dike. Hesedê di daxuyaniya xwe de daxwaza aliyên peywendîdar li başûrê Kurdistanê dike ku hevkar bin ji bo radestkirina cenazeyan û veguhestina wan ji bo Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Nasnameya du kesan hetenha hatine eşkerekirin, belê ev fotoya wan in ew ên ku di encama ketina wan her du helîkopteran şehîd ketine canê xwe ji dest dane. Ev yek ji wan kesan e, ciwanekî ji gundê Eleqosê yê devera aliyan ku ew jî di encama ketina wan her du helîkopteran de canê xwe ji dest dane. Navê vî gencî Macid Seyid Yusuf e ku ew jî yek ji wan kesan e. Her wiha yê din jî ji xwe em dizanin Şervan Kûbanê fermandarê hêza yat e, hêza antîterorê. Bi giştî foto û navê wan kesan we li ser ekranê Rûdawê dît yên ku di encama ketina wan her du helîkopteran li başûrê Kurdistanê şeva 15 adarê canê xwe ji dest dane. Yek ji wan jî Koçer Dêrik e, Şervan Kûbanê, Hoger Dêrik li gel Farşîn Baran, her wiha Xebat Dirbêsiyê li gel şehîd Harûn Rojava, her wiha şehîd Dogan Efrîn û li gel Dîdar Dêrik û Rojna Ferat. Evin evên ku nasnameya van kesan in ku di encama ketina wan her du helîkopteran canê xwe ji dest dane. Sê ji wan jinin jî weke ku divê fotoyê de diyar dibe ku hêza antîterorê bi xwe nasnameya wan eşkere kiriye.